Min kurdek dî îro li sûkê. Awirên wî mîna koçerekî werandamayî heznî û kovanbar bûn. Dengê wî mîna newên helbesteke nîvco tengezar bû. Gotinên wî bi seranser girî gazin û azar bûn. Meşa wî mîna şervanekî têkçûyî xil û xar bû. Kenê wî mîna serma û seqema welatê Serhedê sik û sar bû. Xana dilê wî mîna welatê wî tar û mar bû. Êşa wî mîna şûna qamçiyekî li ser rûyê bi desta xet bi xet diyar bû. Çekê wî mîna ku cara 101ê jî şikestibe raxar bû. Hestên wî mîna ku derba şûrekî du dev xaribe bi xedarî birîndar bûn. Hewesa jiyanê di nava kefa destê wî de westiyayî û bêzar bû. Asoyê wî gelek gelek dûr û ji menzîla çavan der bû. Hêviyayî ya siberojê di devê tivinga demê de hewar û hewar bû. Hebûna wî li ser pişta wî bi giranî bar bû. Bi gavê giran meşiya çû û li tenê tiya xwe war bû.